Ez Revo Hesen Elo me hevserokê Meclisa Dola. Kar û xebatê Meclisa Dola xizmeta milet e, xizmeta gel e, rolê ê milet bi rê ve dibe, mecraya avê, em avê dine mila mala, em bijoniya gund û miletê xwe dikin, weke gotî belediya me ser kar û barê xwe berdewam e ser şoxlê xwe, em rew amilê 24 saetan xizmeta gund e ne, qilabiya, tenê tera amilên me, berpirsê me belediyê Îdo Reşo Emer kar û barê wî bi rê ve diçe û kar û barê xwe bi rê ve dibe û xizmeta miletê xwe dike. Û şoxlê me gelekî baş e bi gund re, bi eleqatê me ê milet re li berdewam in weke gotî serdana van tehziya şoxlê gund bi rastî pêk ve re dibin em û hevalên me yê padê belediyê çin serdanên milet gund digerihên çin derve bi rastî kar û xebatê me berdewam e minasib e bi cihekî spî bi rêxistinî em pê re radibin. Xwedê banga me ji miletê me re hebe bi rastî bên ser ax û ava xwe û bên ser warê xwe û bapîra cihê xelkê ne cihê me ye cihê xelkê bi dest zilama nakeve zilamê li welatê xerîbe herî xerîb e. Bi rastî me zî bên minteqa xwe û minteqa a min a minteqa a xweş a û xêra a Xwedê û vê rêxistinê şoxlê minteqê xêr xizmetê û xêrê û tiştek nîne û rehetî ye û xweşî ye û ne tirsek heye û ne zehmetek heye û bi rastî ev der ji bo dilxweştir e û miletê me re ew cih ne cihê me ye. Bi rastî ev der cihê me aminî ye. Tiqa hene tiştek nîne ne weke gotina alemê ye û xizmeta mistemira ava kariba bijoniya hemê şoxlê me bi rê ve çê û ne hemdullah ne dixe mayekî ne sayta Xwedê û rêxistinê karê me bi rê ve çê me vî milet bê ser ax û ava xwe. Ez Îdo Reşo Murad berpirsê Belediya Dihol e. Walla banga me ji xelkê me kampa me zî ew jî bên weka me bên ser cih û warê xwe çêkî cihê ne cihê mirov bê pêdika mirov lê nîne tê dibê niha 100 salî wir bin her ev der cihê wan e wek meseleka me hebû dibêje goşam şekira weten hî şêrîntir e derga ji wetenê zilama zilama re çêtir nîne. Em dixwazin ew jî bên weka me kar bikin ema ez 2017 were hatime gel vê belediya Dihola kar dikim xizmetê ji gelê xwe re dikim. Karê belediya jî zanî karekî pîroz e. Paqijiya, ava, kehreba ev karê me yê mustemira karê yomane herro herro em ser karê xwe ne me heta roja çarşemê. Û ser rewşa siyasî ya dînayê me jî divê me gotî guhê me ji li me bê ma dîna nexweş e dibênî wezayê dînayê gelekî têk çûye îhtîmal e 90% bibe herb alemî çunkî ber herb alemî ev çê tehalif çêbûne me girtî weka Sîn û Yaban û Kûrya û Îran û Hind eveke tehalifê êvan û ew ê Ewropî jî Amerîka û Ewropa ew jî tehalif in ha nêva wan de nexweş e gelekî ser li hezataya kengê biteqihê me jî em jî bi harîkariya xwe hezerê xwe dikin me divê em hişyar bin ka carêka tiştek hebê em girtî dam jêk fêhm bikin em karibin pêk ve rabin.